Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelî musulmana Xwedê Ezze ve Celle dibê bere di ara we de grûbek însan hebe emrê însana bi qenciyê bike û nehiya wa jî ji xerabiyê bike. Demek ki însanê musulman daîma gereka we'za qenc lev bike, nesîheta qenc lev bike. Wextê ku hatine cem hevdî tiştê qenc jev re bêjin, tiştê baş jev re bêjin. Wextê xeta kewa hebe, nebaşî kewa hebe, yanlişî kewa hebe, bi zimanekî xweş gereke ji wî birayê xwe yê musulman re bêjê, bê mejlêne ev tiştê ku tu dikê yanliş e, xeta ye, bi kêr nayê, ne layîqê navê te ye, navê te Ehmed e, Muhammed e, Hesen e, Huseyîn e, te navê musulmana li xwe kiriye. Însanê musulman ne bi zimanê xwe û ne bi destê xwe zererê nadê birayê xwe yê musulman. Wextê xeberek ji devê derket, di xeberdana xwe de yanliş xeber nadê, bi deruwa xeber nadê, bi vira xeber nadê, însana naxapênê. Wextê ev özellik te de hebin, demek ki ehlaqê wa însanê goberê xerab bûn, nebaş bûn, navê wa ne musulman bû, daîma hîle left kirin, xayîntî left kirin, demek ki ehlaqê te ew ehlaqa. Nav navê musulmana ya, hereket hereketê nebaşana. Ji ber lo însanê musulman daîma gereke tewsiya heqiyê lev bike. Xwedê Ezze ve Celle jî dibe vel asri innel insane lefî xusrin. Dibe ez sûn dixwim bi zaman cemî'ê însana di xisarê de ne. Em vêga emrê xwe derbas dikin, barê me yê guneha zêde dibe, xetayê me zêde dibin. Em tev hem bedenen zarar dikin, hem jî bi wa guneha em zararê dikin. Çunku roja qiyametê Xwedê Ezze ve Celle wê hesabê wa guneha ji me kê. Ama Xwedê Ezze ve Celle dibe illellezîne amenû ve amilussalihat. Ew însanê ku îman anîne, bawerî bi Xwedê anîne, bi melaîketê Xwedê anîne, bi kîtabê Xwedê anîne, bi qederê anîne, ha ev însanê ku bahweriya wa bi Xwedê heye, hewa însana kar kiriye. Û ew însanê ku bi wê îmanê jî emelê salih kirine. Wextê însan îmanlî bê, gereke ew îman wî sewkî îbadetî bike. Çunku Xwedê Ezze ve Celle dibe îmanê bi min bêne û emrê min bi cî bêne. Ê Xwedê Ezze ve Celle emrê me bi limêjê dike, bi rojiyê dike, bi hecê dike, bi zekatê dike, bi sedeqat dike, bi înfaqê dike, bi qenciya dê û bava dike, bi qenciya cîrana dike. Yanî Xwedê Ezze ve Celle dibe gereke tu çi bike, tu va tiştê baş bike, ez baş te dixwazim. Ê wextê îmana te bi Rabbê te hebe, tê gotinê Rabbê xwe bi ciyênê. Û Xwedê Ezze ve Celle dibe zinayê neke, dibe deruwa neke, dibe fi'lê pîs neke, dibe heqê malê însana nexwe, dibe xerabiyê bi însana neke. Ê ha wextê got te ev jî menhiyatê Xwedê ne. Tiştê ku Xwedê gotiye neke, wextê got tu bike, tê bêj Rabbê xwe re ebdekî baş. İşte demek ki îmana me gereke emelê salih me bike. Ve tewasew bil heqqi ve tewasew bis sabr. Û gereke em wesiyeta heqiyê li birayê xwe yê musulman bikin. Em ji birayê xwe yê musulman re bê ev tişt qenc e, ev tişt baş e, me zê vî tiştî halo bike, gereke di gotina me de jî îxilaf tune bê, derû tune bê, vir tune bê. Vêca wextê ku em heyata sehabiya dimêzênin, sehabiya daîma tewsiya heqiyê lev kiriye. Ebu Derda radiyallahu anhu jê dora xwe re dibêje, dibê meyzê, dibê ji Xwedê re îbadet bike weke got Xwedê dibînê. Yani çawa wextê patronê li bayekî bê û yek li barê bişuxlê wextê patron hazir e mirov îşê xwe tam dike. Ema wextê patron ne li wir e, yek dibe wela ez ê kêlîkê dîlnenmîş bim, ez ê kêlîkê rûnim, ez ê kêlîkê çayê vexwim, yek çi dike di îşê xwe de gewşekiyê dike. Ema Rebbê alemê li her kêlî li ba me ya, ji damara me yî şah damariya me nêzîktirê me ya. Em nikarin xwe xafil bikin, çimku heya Xwedê daîma ji me heye. Ji ber wilo gereke em wê zannê di serê xwe de bigirin. Em zanibin ku Rebbê me daîma me dibînê, melaîketê wî daîma li ba me ne. Yanî mesele reqîb û etîd no bedarê me ne, xebîrê bi ef'al û şerrê me ne. Melaîketê ku xêr û gunhê me yas dikin daîma bi me re ne. Reqîb û etîd xêr û gunhê me dinivîsênin. Ji ber wilo em daîma di bin qemera Xwedê de ne, di bin gozetima Xwedê de ne. Ji Ebû Derda dibe îbadetê ji Rebbê xwe re bike weke got Rebbê xwe dibînê. Cebraîl aleyhîsselam di şiklê însana de hate ba Pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem, sehabî jî li dora wî rûniştî bûn, ji Pêxemberê me pirsî. Tabî sehabîya nizanîbû ku Cebraîl e, di şiklê însana de hatiye. Tabî Hezretî Umer dibe wela em jê şüphelenmîş bûn. Însanekî xerîb bû, hatibû Medînê, ema cilê wî paqij bûn, pora wî paqij bû, rûyê wî paqij bû. Normalde însanê ku ji seferê tê, ew toza dora Medînê, ew qûma Medînê gereke ketibana nava pora wî de, gereke piçkekî cilê wî mesela lewitîbana, ema me meyîzan ku wilo cilê wî temîz in û pora wî temîz e û rûyê wî temîz e. Ji pêxemberê me pirsî, Go ya Resûlallah, go ma qencî çi ye? Yanî em bê qencî qencî, qencî çi ye? Pêxemberê me go en te'budallaha keenneke terahu fe în lem tekun terahu fe innehu yerake. Go gereke tu ji Xwedê re îbadetê bikê her wekî tu Xwedê dibînê. Her wekî Xwedê li ba te ye, her wekî Xwedê hazir e. Ema gotibêje wela ez Xwedê nabînim, fe innehu yerake, Xwedê te dibînê. Yanî gerek em daîma di vê şiûrê de bin. Erê mesela carna însan ne li ba me ne ya mesela em xebereke bi derûwa, xebereke bi vira em xeber didin, ema em zanibin ku daîma Xwedê Ezze we Celle me gozetlemîş dike, Em di bin gozetlema Xwedê de ne. Ji ber wilo însanê misilman wextê ku îbadet kir, gereke weke ku Xwedê dibînê îbadetê bike. Wextê ku îbadetê xwe wilo bike, wê îbadetê wî wê xweşik be, paqij be, wê temîz be. Ji Ebû Derda jî dibe wextê ku te îbadet kir, her wekî ku tu Xwedê dibînê bi wî şiklî îbadet bike. Û ya di dua daîma nefsa xwe ji mirinê re hesêb bike. Yanî bêhema te dî kêlîke dî ez mirim. Însanek wextê ku bêzê çime seferê, ez ê çime yolculuxê haziriya xwe dike. Perê xwe hazir dike, qerta xwe hazir dike, xwarina xwe hazir dike, wê li kîjan qûnaxê sekinê, wê li kîjan Li qunteyê yemek xwe wê li kîjan otelê razê, wextê ciyê ku çûyê de wê çawa rehet kê hesabê xwe dikê. Ji Ebû Derda jî dibê nefsa xwe ji mirinê re hesêb bike her wekî ku vêga tê mirê. Wextê ku tu bimirê û tu dixwazê çi werê pêşiya te, haziriya xwe bi wî şikilî ji mirinê re bike. Daîma xwe ji mirinê re hazir bike, We'bud Rabbeke heta ye'tiyekel yeqîn. Heta mirin were qirikê çi bike ji Rabbê xwe re îbadet bike, xwe ji miriya hesêb bike, her wekî gotê kêlîke dî mirê, bi wî şiklî hereket bike, da xetayê te gunehê te kêm bin. Û ya siya dibe we iyyake we da'wetul mezlûmî. Heya te ji te hebe saqin zilmê, xerabiyê li însanê mezlûm neke ji beddua wî bitirse. Yanî însanekî mezlûm wextê destê xwe vekê bê ya Rebbî ez ebdê te me, filankes te'dê li min dike, malê min dixwe, neheqiyê li min dike û ez nikarim heyfê jê lênim, ez nikarim te'dê lê bikim, zalim e, ya Rebbî heqê min jê bistêne, ew dengê wî mezlûmî di cih de digihê Xwedê. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê duayê sê heb însana meqbûl in. Yek jê duayê dê û bava. Ê diduwa duayê misafira. Ê siya jî duayê mezlûma. Wextê însanê mezlûm ku tehde lê bûye, heqsizî lê bûye, wextê destê xwe vekê û dua bikê, Xwedê Eze we Celle dibê madem kî kesî te nîne, ez ê heyfa te ji wî însanî hilênim. Ji ber wilo însanê misilman gereke ji beddua mezlûma xwe muhafaze bikin. Çunku wê nifirekê li te kê, yanî ew tiştê ku te jê standiye pênc qata zêdetir, Xwedê Eze we Celle wê ezabekî bi ser te de şênê, wê kul û derdekê xê dilê te de ku tu di heyata xwe de ji bîr nekî. Ji ber wilo însanê mezlûm gereke yek beddua wa nestênê, yek neheqiyê li însanê mezlûm nekê. Ya siya dibê eger Xwedê Teala tiştekî helal dabê te û tu bi wî tiştî îdara xwe dikê, çêtir e ji wî tiştê gelek û ku heram tê de heye wê te bê helakê. Yanî însanê misilman roja qiyametê wê Xwedê jê pirsê wê bê te ev malê xwe çi de qizinc kir û te çi de xerc kir. Yanî ev malê ku tê destê me, ev milkê tê destê me, gerek em tê de çi bikin, em dîqat bikin ku ji heramiyê neyê destê me. Ji helaliyê were destê me. Çunku malê helal dahî roja qiyametê hesabê wî heye. Ema wextê malê yekî heram bê, wî çaxî ezabê wî malî heye. Mesela wextê ku tu xwarina heram bidê zarokê xwe, ew zarok ne mimkun e qenc bibê. Çima? Çunkî damara wî heram e, xwîna wî heram e, goştê wî heram e, wextê mezin bû wê bi te kevê. Û ew xisara te wê ji te re mênê. Hem ew weled wî wê bi wî xwarina pîs wê mezin bê û hem jî go mezin bû îtaetê ji te re nakê. Ji ber wilo însanê misilman gereke bi keda helal bişuxilê. Nebê wela helal e heram e ji min re ferq nake. Bere pere werin çawa tên bere werin, gereke însanê misilman di vê noqtê de hesas bê. Çunku heqê îbada yanî telafiya wê ne mumkun e. Dibe însan wextê ku dimrê Xwedê Eze we Celle karê di hemû gunehê wî derbas bibê, ema du guneh hene Xwedê Eze we Celle di wa guneha derbas nabê. Yek jê heqê dê û bava ye, wextê yekî heqê wa nedabê wa û ew dê û bav yekî helal nekin, yek naçê cennetê. Ya diduwa jî însanê ku heqê îbada dixwin, heqê însana dixwin, roja qiyametê li mêja wa rojiya wa wê dine wa însanê mezlûm ku te heqê wa xwariye û wê gunehê wa jî li pişta te kin û wê berê te dine cehenemê, wê zebanî te kişkişêne cehenemê. Wê ji ber wilo Ebû Derda dibê eger malekî hindik jî bê wextê ku helal bê ji wî malê heramî zehf Çêtir e temayiyê di malê heram de nekin, di we de dernekeve wê di zarokê we de derkeve, wê di tornê we de derkeve, ew mal wê li we bê jehr. Wê li we bê jehr ji ber wilo yanî qîma xwe bi heramiyê neyênin, bi malê heram neyênin, yanî hindik bê jî bi wî helalî qenaetê gostermîş bike, ji xwe pêxemberê me gotiye zengînî zengîniya qelb e. Wextê tu xwe zengîn bibînê tu zengîn î. Ema çiqa malê te jî hebê, wextê ku tu xwe feqîr bibînê tu feqîr î. Û ya dî jî Ebû Derda dibê we innel birre la yubla we innel îsme la yunsa. Dibê vêna ji bîr neke. Dibê qencî ti carî narizê. Yanî kalkê te qencî bi yekî kiriye, kalkê kalkê te qencî bi yekî kiriye, wextê ku mesele tê ser qenciyê, dibê wela filan tarîxê însanek hebû, li filan gundî bû, yaw em kalkê min çû wê derê bû mêvanê wî daîma behs dikir ku wela însanê weke wî tune bûn. Qencî ti carî narzê. Erê perê qenciyê tune ne, yanî însan qenciyê dikin dikin xuya nakê, feqet însan wextê xerabîkê dikê ceh de xuya dikê. Perê xerabiyê hene. Ema ew qencî jî ti carî narzê, kevin nabê. Yanî mezênin em heyata pêxember dibêjin, em ya sehabîya dibêjin, em ya tabiîna dibêjin, em dibê wela ev qencî kirin, ev qencî kirin, ev başî kirin, ev comerdî kirin, ew qenciya wa hîç narizê daîma heta dinya hebê ew gotina go qenc gotina, ew tiştê qenc go kirina daîma wê ser zimanê hinek însana bê. Ema yek vêna jî zanibê yanî xerabî jî nayê ji bîr kirin. Wextê însanek xerabîkê bikê wextê torunê wî xeber da. Mezê torunê wî dibê ka ti xeber neda kalkê te ne ti zilam bû. Bavê te ne ti zilam bû. Apê te ne ti zilam bû. Sulelawa ne ti însan a. Carekê însanek çûye ba mesela kalkê wî, kalkê wî wî neqedandiye, xwarinek nedaye de ya mesela qedrê wî negirtiye, ew însan wê meselê ji bîr nake, daîma tênê gundemê ji kurê xwe re dibêje, ji torinê xwe re dibêje, ji êdî re dibêje, ew mesele dewam dike heta qiyametê. Ji ber wilo yanî daîma yek hevalê qenciyê bê, yek daîma qenciyê bike, başiyê bike, wî çaxî eserekî yekî li dinyayê dimênê. Ji wilo mesela di Hezretî Îbrahîm wextê behsa wî tê kirin bi comerdiyê tê behskirin. Hew qasî Hezretî Îbrahîm însanekî comerd bû, bê mêvan xwarin nedixwar. Ê mesela ew qenciya wî nayê ji bîr kirin. Ê wextê ku mesela behsa Fîrewn û Nemrûda tê kirin, ew xerabiya wa jî nayê ji bîr kirin. Wextê ku ji me re tê gotin Ebû Cehîl, em dibê çi zalim bû, em dibê xerab bû, em dibê bavê cehaletê bû, em dibê muşrik bû. Îcar ji ber wilo însanê misilman gereke va nesîheta ji xwe re bigirê, di xwe de uygulamîş bikê. Yanî nebêjê wela ev dinya wê ji min re mênê, ev dinya ji kesekî re namênê. Ji ber wilo wextê yekî îbadet kir, yek îbadetê xwe xweşik bikê. Û yek daîma mirinê bênê bîra xwe. Gereke mirin ji me re bê bi îbret. Em bê wela ev mirin li pêşiya me ya û gereke em heqsiziyê li însana nekin, însanê mezlûm nekin, em heqê îbada nexwin û gereke em daîma ji helalî keda xwe ji helalî qizinç bikin, em li vêna jî dîqat bikin û gereke daîma qencî ji me derê. Çima di ew qenciya me nerizê, daîma însan bi qencî behsa me bikin û gerek em xwe ji xerabiyê jî dûr kin, da însan bi pîsîtî, bi nebaşî behsa me nekin. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.